Tayib gelê cemaet ji bona serê salê nû binêrin gelê cemaet her kesek ha her kesek wekî ve ku me têke li ser serê xwe lazim bêje Allah subhanahu wa teala gotiye wan pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ne gotin hema bêje û bêje û bêje na wekî hene xelk destê we dibin dibin cehennem duatun ala ebwabi cehennem fegava tiştek bêjim em bêjine Allah subhanahu wa teala gotiye yan pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotiye. Fa pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got yani Allah ew di dejna da me Eidul Fitr Eidul Adha ew dejna me ye birastî serî salî hicrî ê me heye em serî salî mîladî ne em ye birastî ew tiştekê olî wan ve atiye girêdayî ye em îşî me van tine mesela ne unsur ye mesela îronî bawerî me heye eqîdî me heye reyê me heye em pê reyê xwe pê bawerî xwe pê eqîdî xwe em dicin û diçin. Em ne lazim e û ne em bi rastî mecbûr in pê eqîdî kesek herin. Her kes li ser dînê xwe ye û em li ser dînê xwe ne. Lekum dînukum weliye dîn. Dînî we ji we re heye, dînî me ji min re heye. Xelas. Şirk û wesenî hew dikinî ji wan re heye. Û ez tewhîdî min îslamî min ji min re heye. Fe serê salî mîladî bi rastî îşî me bi wana tune û merî misliman haca li xwe hebin, xwe nekine nêv ve reya de. Wan dejnî we ji we re heye, yanî dejnî me a misliman ji me re heye û reyê me ji me re heye. Em dû reyê wan nerin, em reyê me heye, reyê Allah subhanahu wa teala û reyê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem û haca li xwe bid'et û şirk kufir hebin.